باغê evîn. Ev çi bax e ez di navê sorgul û çîçek dijî, destê me çûne sorgulê agir bi ser min derijî. Ev agir û pêta evîn, seyda ji ber ketiye nivîn, derd û kul û xemlê civîn, ev reng e karê dilbijî. Herçî divê torê kevî, wê tim dibin zorê kevî, heta di nêv gorê kevî, wê jê re bêjin bêmijî. Ez ketme tora porşevê, şekirçenê hingivdevê, xweska di nêv destan kevê, da ez nemênim war jî. Carek were ba min bi şev, wîskî binoşim ez ji dev, maçan bigorin em bi hev, da agirê dil bikujî. Vî agirê ez sohtime, sertapiyan ez nuhtime, lê wek refeşkê rotime, ev reng evîn dil paqijî. Ez kuştim arê evîn, çil sal ji ber ketme nivîn, tîrtêne dil hawîr tivîn, bûm gewşekê por gijgijî. Porê serê min bû gever, berfa zinaran daye ser, hêjane çi ahû keser, agir nebî dil napijî. Arê evînê dil pijand, kêrkir bi ser de xwê rijand, gewde bi hev re rahêjand, heta ciger xwîn qişqijî.